Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê careka din kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê bi tundî rexne kirin û li ser giringiya yekrêziya aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê û her wiha derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî tekez kir. ENKS'ê civîna xwe ya duyemîn piştî kongreya sêyemîn bi dawî anî û piştî civînê Serokê Encûmenê Îbrahîm Birro di konferanseke rojnamevanî de behsa encamên civîna durojî kir. Îbrahîm Birro di konferansê de rexne li Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê girt û ragihand, tevî ku aliyên navdewletî dixwazin yekrêziyek navbera aliyên siyasî çêbibe da ku herêmeka kurdî li Sûriyê were avakirin, lê PYD'ê ji ber ku hevpariyê qebûl nake rê li ber pêşeroja kurdan li Sûriyê digire. Li gorî gotina wî. Ew nerînê duwelî bi xwe jî doz dikin, gerek yekrêziya miletê Kurd hebe, yanî îro aliyê din yê ku qebûl nake şirîkatiya Encumena Niştimanî Kurdî rê li ber avakirina misteqbelê pêşeroja miletê Kurd tê girtin di rewşekê de, di wextekî de gi quwê duwelî dixwazin Herêma Kurdistana Sûrî bibe bingehek ji Sûriya tevayî re. Serokê ENKS'ê destnîşan kir ku piştî hêzeke wan a leşkerî çêbû û ew jî pêşmergeyên Rojava ne, niha ew ji hevpariyeke rasteqîne re bi PYD'ê re amade ne. Amade ne şirîkatiyê bikin û bi taybet di aliyê berevaniyê de ji ber ku berî niha çi karê ku me bi hevdûr kiriye, Yanî neçûyî serî û berdewam nekiriyê ji ber gê em di hêza eskerî de ne beşdar bûn. Aniha hêzek eskerî xurt li du Encumena Niştimanî Kurdî heye heger em karibin berevaniyek hevbeş bikin di mesailê îdarî û siyasî de jî em ê garibin gelekî nêzîkî hevdu bibin. Îbrahîm Birro her wiha bang li xelkê Rojavayê Kurdistanê kir ku dev ji erdê xwe bernedin. Her çiqas guvaşên PYD'ê û Rêveberiya Xweser li ser wan zêde jî bibin. Îdara gi li herêma Efrînê îdare dike ji alî PYD'ê ve gelekî berê xwe dayî milet û xelkê ser xelkê ferd dike bi zorê di komîna de bin, bi zorê bi îdarê bên girêdan. Yanî tu firset ji milet re nemayî. Yanî ya divê baz de yan jî divê li tevî vê partiyê bibe û li tevî saziyê wê bibe. Em dengê xwe bilind dikin ki miletê me karibe hinekî xwe bigire û dest ji deverê bernede. Derbarê tometbarkirina ENKS'ê ku ew li dijî xwendina bi zimanê kurdî ye, Îbrahîm Birro got, Wan çendîn salan kar kirine ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî li Sûriyê. Lê tekez kir ku ew li dijî wê yekê ne ku îdeolojiyaya partiyekê di programa xwendinê de were bicihkirin. Tevgera siyasî kurdî 50 salî kar û xebat kiriye ji bo ku zimanê kurdî bibe zimanekî resmî di seraserî Sûrî de û bi taybet di menatiqê kurdî de û gelek girtin di ber wê de hatî kirin, gelek tezîb hatî kirin. Lê îro ev minhacê gi tê danîn, minhacekî yanî zeîf hatî danîn, kesê ne akadîmî ev minhac danîn. Lê perwerda herî meztir li ser îdeolojiyekê, li ser a partiyekê tenê hatine perwerdekirin. Serokê ENKS'ê tevî rexnegirtin li PYD'ê careke din daxwaza yekrêziyê li wê partiyê kir. Lê gotin û karên PYD'ê li ser erdê nîşan didin ku ti yekrêziyeka nêzîk navbera her du aliyan tune ye. Mihyedîn Hisên, Rûdaw.